Ji bernameya Jiyana Dayikê silavnê hezkirinê û taybet ji bona we dayikên hêja û delal. Ji xwe ji bona vê xeleka me jî îro em bûn mêvanê gundê Qermanê. Ji xwe niha jî em li gel dayika xwe hazir in. Rastî dayika me jî civata wê pir xweş bû. Sê çar gulîkên xweşik jî derdora wê bûn. Niha bi hev re em wê nas bikin. Keça kê ye û ji ku derê ye. Ji bona bêhtir em li ser jiyana wê nas bikin. Yadê merheba ji te re. Ehlên, ehle û sehlen. Tu çawa yî, rewşa te çi ye? Wela baş la, wela baş. Te'banî jî baş ê. Ê. Çima te'banî yadê? Welê ne sax nê, ne sax nê, wela min ê peyvêne. Silamtiya xêrê be. Belê yanî. Yadê ka destpêkê em te nas bikin, navê te, tu ji ku derê yî? Navê min Ezîza yê ji Himêdiyê yî. Ji Himêdiyê yî. E. Niha em bijin tu li vî gundî jiyan dike, tu li vî gundî dimînî ji bo çi? Îva mala em zilamê min li vir e, ez li vir im. Yanî em bêjin ya bo ji vê derê tu jî ji Himêdiyê yî. Eh, erê. Ê bi Xwedê îca em em kar dikin, em derin kar, em şixul dikin, em derin pûş. Em berê em diçûn kerenga, em diçûn pincar, em diçûn her tiştî. Me pûş salî bi seriya me tanî. Û bi xwedî hema çi kar bû me dikir, em diçûn tevirdarê, em diçûn pembiya, em diçûn hema tu bê çi me çi tu kar nemayî me nekirî. Belê. Yadê te behsa pûş kir. Çima we pûş û dema berê we radihişt ser serê xwe? Ê de bêj ê berê tiştek tune bû, seyare tune bû, erbane tune bû. Me li serê me çûn Girbeşkê, Şehansûrê me kir piştî û me li serê xwe da kir heya em dihatin malê. Belê. Belê niha em bêjin tu vîlo di vî cewî xweş di tu lo derketî li vir rûniştiye hestê te ji bo vê rojê çawa ye? Baş. Em bêjin şiûrê te çawa ye? Baş baş. Xweş e tu kêfxweş e niha wilo bi rokê tu rûniştî û sê çar kulîlkên xweşik jî derdora te. Erê law vê de xweş e bîra me re derdikeve me re ji xwe rûdinê me re ji xwe re dipeyive qîza min. Belê. Gedeka niha tu ev her sê keçikên xweşik we behsa çi dikir berî em werin? Û pîrê bi Xwedê ve ji xwe em ji xwe re dipeyivîn me behsa tiştekî nedikir. Zarok bi ji xwe re bi te pê dilêsin û çî dikir me ji xwe li wan dinerî. Belê. Yadê ev çend sal e te tu li vî gundî jiyan dike? Wele wele bi Xwedê belkî şê pêncî şêst sal bûyî law. Belê. Eh. Li vê gundî. Jiyana te bi Yabor çawa derbas bû? Wela baş bû. Tama xweş bû, baş bû. Ê ev kemê çav kirin û me kar dikir law. Ma em dikir rûdiniştin sibê heverê em çola bûn. Na law ha li çolê bûn ha li ma wek anha anha îca dixwin û vedixwin û karê xwe dikir û çekê xwe dişon û xwarina xwe çêdikir dibê em mirin. Û ême sibê hevalên min çola bûn, keza min reşî bû. Ya dê çima niha nema wek berê gelkî te'be heye? Tu dî berê kar hebû, derdiketin. Oo kar, kar. Wele dî heya nîvê şevê tu vala nedibû. Ji çolê tu dihata kar dikir, tu çolê. Karê berê tim li ser dista bûn, tim bi destê xwe çêdikirin. Çi kulekê te hebû, te diçû dot, te ditanî, te dimeyan, te dikir mas, te dikila. Belê. Ê hebûn ya dê. Erê wela her çar pênc hebû çaxê hebûn min çolê. Erê wela ji kuleka hez dikim ma ça min re hez nakin. Te çawa wan xwedî dikir? Min xwedî dikir min dibir çolê min êm dikir min wan didot min germ dikir şîrê wan me dikir mast me dikila. Me rûnê Penîr jî ji xwe çênedikir? Belê wela penîr me çêdikir me rûnê divîş çêdikir me rûn germ dikir me mê çav. Belê. Yadê berê jî meyirê hebû te çê dikir? Erê law meyir hebû. Ma meyir ka bi dest kê dikeve law? Niha kêm bûye. Kêm bûye kes nema meyirê çê dike. Berê meyir bû xelkê sindik dixwar, dan dixwar. Ê aniha dibê nema vî tiştî dixwin. Belê. Eh, î sibê heverî ew jî giş nesax in textoran. Le. Ji ber ku tiştê berê tune ye. Erê tiştê berê xweş bû ka kî nesax diket? Kî diçû textora? Kî çêk dibû? Ê bi xwedê îca ê aniha ji xwe re kêf kirinê û ê me sibê hevalî ava ev desalan giş bi erdê re çûn. Ka me çi fêde kir? Ê me tiştek fêde nekir. Ji ka pê me tiştek fêde nekir. Îca aniha alim ji xwe re xeniyayê bûnê. Ew kerengê delal çû, ew pincarê delal em diçûnê ew jî çû. Wê dema hanê dema ku hûn çûn dikar, tu kê hûn diçûn? Bi xwedê ez û zarokê xwe diçûn em Em mal bûn diçûn pembiya diçûn diçûn garis diçûn îska diçûn hema her çi kar me dikirin xelkê. Ya dê dema hûn diçûn hûn wilo ji xwe rûdiniştin di navbera de em bêjin îstîrahatê ji bo hûn rehetiya xwe bistînin. Me çi ji hev digot? Me çi ji hev digot? Me tiştek ji hev nedigot qîza nanê me dawa me de û me devê xwe radikir û me dixwar. Hûn birçî dibûn we dixwar û nanê xwe jî bi xwe dibir. Lema nanê xwe jî me bi xwe dibir. Lema me çaya xwe bi xwe dibir, me nan dibir, me pîvaz dibir, tu bê çi me dibir. Belê. Ya dê nanê ku we dibir we we bi xwe bi xwe we çê dikir yan nanê ê hazir bû? Na me ji xwe nanê tenûrî bû me erê erê me nanê tenûrî lê dixist me dixwar me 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 nanê vaya nedixwar ê tenûrî bû her sibe di tenûr nanê xwe me lê dixist û me dixwar. Kam ji te nas bikin dema ku te nanê tenûrê çê dikir te çawa çê dikir? Em jî ji te fêr bibin. Me hevîr dikir û me hevîr tişt dixistê û hildihat û me tenûra xwe da û me nanê xwe pê veda. Belê. Dema we hevîr dikir sibeha bû ya danê êvarî bû berî rojekê? Êvarî tê hevîr bikiraya û sibê zû raba tenûra xwe dada nanê xwe lê xista. Belê. Ya dê beriya ku tu mêr bike te kar dikir li mala bavê xwe? Wela min karê we rê nedikir na wela min nedikir. Ez hatim vir min kar kir. Çima wê demê te kar nedikir? Ê min kar jinê birê min hebûn û kar dikirin û min kar nedikir. Belê. Eh. Niha em bêjin tu zarokê te dema ku we kar dikir. Eh. Carna jê hevalên te bi ter tune bûn cîranê te. Çawa? Dost û hevalên te. Çawa cîranê me çawa ne Te nedihatin aliyê cihê kar. Belê ew jî dihatin ji xwe re kar dikirin wê gişa dihat ji xwe re kar dikirin. Ma kê rûdinişt? Bi rû pê diçûn kar alem kê rûdinişt la wele kes rûnenişt. Ya dê em bêjin ew tentene yan sûf te ev kar jî kiriye? Wele min tentene çê dikir le wekî din sûfaya min çê nekir. Tentene te çawa çê dikir? Bi sîxika. Sîxek ya du sîx te dî hinek hem du sîxa çê dikir hinek Ê ê devê bi elîfa me çê dikir. Sîxika me çê dikir. Ya dê çima wê demê tim bi elîfê wan tentene çê dikirin? Ê wê çaxê ew jî midêlek bû, tentene bûn, dineqişandin, zaçer dikirin. Heta ana ew bi elîfê te li cem te hene? Bi Xwedê me giş me xeyirandin ê gewr. Çima we xeyirandin? Ê bi Xwedê me xeyirandin. Mudêlê neh derketine ca ji xwe mudêlê neh. A erê bavo erê erê. Belê. Erê law wele mudêlê neh. Ê berxê me min çav. Dedê ka ji me re behsa xwarinê berê bik. Xwarinê berê çawa bû? Yanî xwarina berê ma çawa bû? Meyir bû, dew bû, mas bû, bulxur bû, birinc bû, hema tu bê çi a berê giş ew bû. Niha burxulê we jî we bi destê xwe we dikeland we çê dikir? Me bulxur dikeland û me radixist û me dibir îja li berê aş maş tune bû îja me li destar dikuta û me li destar dikir û me dihêra Û me giş hev derdixist û me sindikê xwe, bilxurê xwe me giş diday. Belê. Heta niha jî tu ew xwarinê xwe yenî ê berê çê dikî yan? Ya dê bi xwedê em nema kar. Em nazik bûn em nema çê dikin. Nazik bûn. Em ê hazir dikirin. Xwedê ê hazir qîza min dikirin. Derew bikin. Li gelek deveran heye gundên derdora me hinek henin çê dikin. Heta niha jî dikin. Aliyê jêr giş wan e. Ahlê jêr dikelînin, şîrê xwe dibirin, bulxurê xwe dibin dihêrin. Ê bulxur jî ew ê bibin li çîkê xwe. Sindik li alîkî, bulxur li alîkî, arvan li alîkî giş. Û ja ew ji xwe re û tînin malê şîrê xwe nav dixwin û bulxurê xwe tînin û dixwin. Ya dê ka ji me re behsa ew dema berê dema ku tu hevalê xwe hûn rûdiniştin. We şevbihêrka doxtê hûn rûdiniştin we çi ji hev vir digot, we çi çîrok digotin. Gotinê bav û kala. Wele la me çi me me bilxur dikuta bi şev bi şev destar dihêran. Bilxur dihêran, ji xwe dan dihêran. Carna arvan tune bû xelkê arvan destar dixist dixwar. Ê xwedî ew ez. Em bêjin we ne distira bi hev re. Îca stran ê wele stran. Berê hebûn yanî berê distran. Berê berê keçikek û lawikek li ber hev sekirî ji vir û derhanê û mîkuta yekî li tanî û yekî da tanî yekî li tanî yekî da tanî. Keçikek û la û xortek. Û desta jî heya destê sibê kesî wê çaxê nedigot ya va qîzê me çûnê ew xortê xelkê li cem hev destar dihêlin waya tune bû eybûn tune bû. Ê anha wan ne werê. Belê niha tu te çawa mêr kir, te çawa wî nas kir ya bû? Dayê xeltika bû keçê. Dayê xeltika te bû. Wê demê edet û teqalîd bû nuxtê we meriv dikir yan çawa? Êdî herî bêtir berê didan merivê xwe, hinek jî didan tenê ê gundiyên xwe. Na. Ê te wat ji gundê Himêdiyê hatî Qermanê. Erê law, erê law ê xeltika min bû min kir wey. Erê. Berdêlî bû ya adî bû? Xwedê berdêlî bû kûçka. Berdêlî bû? A. Berdêlî. Çima berê tim berdêlî didan hev? Ê berdêlî berê çi ma berê qelenê pîreka çi bû 3000 bû. Qelenê qîza 3000 bû. Ê îca bûyî bi çiqa milyona. Yadê niha berdêlî di jiyana me di li vê de heye. Em bêjin wekî gundê we gundê Qermanê. Ê bi xwedê ê giş xwe hev hev car hinek didin hinek nadin hinek nema didin. Ê niha em bêjin tu dibîni berdêlî tişkî baş î yan na? Ê wela baş ma wexta me re baş bî. Berdêliya me ciyê wê xweş bû, a me xweş bû. Çi we xwe han û çi bê vê? Wek heftê. Wek heftê wey. Belê. Ya dê ka ji me biçikî behsa jiyana xwe bik, jiyana te yê qîzanî çawa bû? Law yanî Quran ji bîra min derê şê bi tundê serê min êşe. Nayê bîra te tiştê berê? Na la wele nayê bîra min. Her cem hesîn e. Gelo ew hevalê te yê berê wextê dema te qîz bû heta niha hîn bi te re ne? Bi xwedê ba gundê ba bayê pêşeş xalî bûn, pêşeş mal bûn, tu gundê ne ba çî bû em bi xwe bi xwe bûn. Ew jî zarê apê te bûn? Ez zarê apê min bûn eh. Qîzê birê min bû, zarê birê min bû ke em bi xwe bi xwe bûn. Kes tune bû eh. Tim berê wilo Em diçûn bêriyê, em diçûn be kuleka, em diçûn bêriyê, em dihatin me şîr tanî. Ê bi xwedê ê anha em nema karin ji vir bimeşin heya deran. Ê wela wî. Niha bûne rehetiyê digerin. Ê rehetiyê ê. Bes dîsa jî li kelek wê jî em dibînin yanî jinê me derdikevin kar dikin, yanî karnî wekî din dikin. Karî çi dikin? Pîrekê me ya ê anha ya ê berê. Na na ê anha jî bûne kar dikin lê ne ew karê ku berê we dikir. Erê law na ma çi dikin xwarina xwe çê dikin çekê xwe dişol û dora xwe dişol û dibê em ji birçî em em mirin em mirin. Ya de gotinek te herî dawî heye dibêjî. Ha çi ye? Bernameya xwe bi dawî bikin. Silavnî te ji hin kar yan gotinek te? Ez silava hema li gişa dikim. Û ji ser çavar hatinê û ale û sehlen û ser serê min qîza min. Xwedê serê min êşe ser xwe nikarim peyv. Vaya va karî qurbana min. Û bi xêr û silamet hûn ji xwe bigerin hûn pîran bihewînin. Sax bû ya dê gelekî spas. Ehlen û sehlen ser çavan. Bînerên me ji xwe niha jî em digihên dawiya xeleka xwe ji bona vê heftiyê. Li hêviya me bin heftiya bê bi xelekekî nû. Rastî dayika me pir tiştên xweş aniye ziman û civata wê jî pir xweş bû. Em jî tevlî civata wê bûn û me pir me pir tişt jê nas kir. Niha jî em ji we re dibêjin bi xatirê we.